Tevaya jêderên hêzê ku nabine egerê duristbîna pîsî û qirêjê, kêmasiyêt taybet bi xwe hene. Bo nimûne, torbînêt bi hewayî şol dikin bi tinê bi bayî şol dikin. Şaneyêt hêza tavê bi tîrêja tavê kar dikin. Yên herê biha û bikêr bi tinê 20 ji sedê karan e. Profesorê Zaningeha Boston Danwei Wang dibêjit li ser xezinkirina van alavan bo demekî dirêj arîşeyên mezin hene. One way to do that Rêka herî baş ew e panelêt ku bi hêza rojê kar dikin bi patiryan ve girêdin. Lê siruştê rêkên xwe yên taybet bi durustkirina hêzê hene her wisa çawaniya xezinkirina wê. Heta pelka darê bi rêya proseya fotosynthesis tîrêja tavê dike hêz. Dîv da dike hêzeka kîmyayî ku dibêjinê hêza xuristî ya tavê û vediguhêzit bo wê vetir û dîv da bikar tînit. Lê belê ev proseya li cîhana me ku birsiya hêzê ye ya hêdî ye. Lê Profesor Wang dibêjit hindek rêkêt hene ku proseya bînte lezandin. Em dikarîn hêza tavê baştir bikar bînîn. Ger av bête dabeşkirin bo oksîjen û hîdrojenê dikarit proseya berhemînana hêzê bilezînit. What we discovered appears to be one of the best catalysts. Ev proseya ji hemiya karatir e ji ber ku rêya dabeşkirina avê û elektronê ji hev vedqetînin û oksîjen zêdetir berhem têt. Vêca elektron rê nadet ku av hîdrojenê yan jî karbondîoksîdê jê biket. Her çende ku vekolînên pitir hewcene û ferin, lê zanistvan dibêjin ev proseye dikarit bikeve biyavê pêşesaziyê û heta raddeyekê bikaranîna gazên sotinê kêm bikit.